Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ve etbahi ecmaîn. Gelî temaşevanên hêja, guhdarê bi qedr û bi rûmet, em hatin ser beşa heşta ji kîtaba bi navê Nehcul Enamê, kîtaba Seydayê Mela Xelîl. Mebhesur Ru'yetî. Evra ciyê behs û qalkirina ru'yetê yanî dîtina Pêxemberê me aleyhîsselatu weselam ku cemala Xwedê dîtiye û behsa ciyê qalkirina ku mu'min jî di axretê de ew ê cemala Xwedê bibînin behsa wî ye ka em bimeyzînin Seydayê Mela Xelîl derheqê ru'yetê de çi gotiye. Di dinya ê kes dî ji bil wî nedî. Di dinyayê de ji xeyrê Pêxember aleyhîsselatu wesselam kesî Xwedayê Teala nedîtiye. Hezretê Mûsa ala nebîna we aleyhîsselam li çiyayê Tûr û Seynayê bi Xwedayê Teala re tekellum kiriye. Hezretî Îbrahîm aleyhîsselam bi Xwedayê Teala re xeberdana wî çêbiye. Lê dîtina Tu kesî di vê dinyayê de cemala Xwedê bi çavê serê xwe ji pêxemberê me pê ve kesî Xwedê nedîtiye. Di uqba yê mu'min dibêjin me dî, di uqbayê yanî di roja axretê de mu'min ew ê cemala Xwedê bibînin û vê dîtina xwe jî ew ê bibêjin. Gelek ayet û hedîs hene, hedîsê sehîh derheqê ku wê mu'min di roja axretê de, di roja uqbayê de ew ê cemala Xwedê bibînin. Heta hinek sehabiya ji pêxember pirsîne, Ya Resûlallah, hel nera Rabbuna fîl axire? Gotiye, Ya Resûlê Xwedê, em ê Rebbê xwe di roja axretê de bibînin? Pêxember aleyhîsselatu wesselam gotiye, Eger gava ku ewr li pêşiya hîv û rojê tine be, Hûn di dîtina hîv û rojiyê de hûn ti astengîkî, zehmetîkî dikişînin? Gotiye na, gotiye hûn ê wisa bibînin. Di hedîska dinê de Pêxember selam di şeva Bedrê de yanî şeva ku hîv çardeşevî bûye û ewr jî tine bûye, Pêxember aleyhîsselatu wesselam gotiye, Di roja axretê de çawa hûn vê hîvê bi rehetî û bi asanî dibînin, hûn ê cemala Rebbê xwe wisa bibînin. Xwedayê Teala di Quranê de dibê hinek wecê hene ew ê li Rebbê xwe mêze bikin. Mufesira hinek mane lê xistine lê belê li ser vê ayeta hanêka Pêxember aleyhîsselatu wesselam gotiye qet bê zehmetî û bê zor û bê meşeqet ew ê mu'min di uqbayê de ew ê Xwedayê Teala bibînin. Çikî ayet jî dibê lillezîne ehsenul husna we ziyadeten. Ji wan kesê ku di dinyayê de qencî kirine, yanî li pey emr û fermanê Xwedê çûne, ji wan re husna, xweşî heye, ew xweşî cenneta Xwedê ye û we ziyade ew zêdebûn jî cemala Xwedê ye. Di nabeyna nîmetê Xwedê de di cennetê de nîmetê herê mezin temaşa li cemala Xwedê ye. Li wê ew dibînin Rebbê Alî ye. Li wê yanî li axretê, di roja qiyametê de mu'min Xwedayê ku alî ye, bilind e û munezehê ji xeberdan û gotinê muşrika ye, mu'min Rebbê Alî wê bibînin. Welakin heqîqet nizanin çi ye, lakin bîlheqîqe ka Tewsîfa cemala Xwedê jî ew ê nikaribin bikin, lewra Xwedayê Teala li her cî ye. Xwedayê Teala reng jê re tune ne, Xwedayê Teala ti benzerê Xwedê ji ber xatirê ku tune ne, ew ê mu'min cemala Xwedê bibînin. Ew ê ji cemala Xwedê lezzet bistînin. Di nabeyna nîmetê Xwedê de ê herî mezin temaşa li cemala Xwedê ye, lê belê dîsa jî ew ê mu'min Nikaribin heqîqeta vî tiştê hanêka tewsîf bikin, bidin zanîn. Bi hindî Resûlan îmanê tu bîn. Bi hindî yanî bi tamamê pêxembera ey mumin tu îmanê bîne, tu bawer bike ku vana pêxemberê Xwedê ne. Yanî. Xwedayê Teala di Quranê de dibê, Etu'minûne bi ba'din we tekfurûne bi ba'd. Qey hûn îman. bi hinek pêxemberê Xwedê tînin win înkariya hineka dikin. Ev ji vê beşa hanêka em fehm dikin, demekî muessesa nubuwetê gere bi hev ra be. Yanî yek ji pêxemberê Xwedê gava ku meriv îmanê la nuferriqu beyne ehedin min rusulihî di îmanê de em ferqê nakin nabeyna tu pêxemberê Xwedê. Çawa li ser me ferz e em îman bi pêxemberîtiya Hezretî Muhammed aleyhîsselatu wesselam bînin, li ser me ferz e ku em îman bi pêxemberîtiya Hezretî Îsa jî, Hezretî Mûsa jî û temamê pêxemberê Xwedê em bînin. Loma Seydayê Nazim dibê çi? Bi hindî resûlan îmanê tu bîn, bi temamê resûla, bi temamê pêxembera tu îmanê bîne, tefadul ji bo wan li nik xwe nebîn, ti li ba xwe. Ji ber xwe de Ti hinik pêxembera ji hinkiya mestir neke. Yanî ev tefadul, Xwedayê Teala di Quranê de dibêje Tîlke rusulu feddalna ba'dehum ala ba'dîn, evan pêxemberê me, me hinkiya ji hinkiya qedir bilindtir girtiye. Ewiya ancax bi nesê, yanî ka pêxemberê me çi gotiye derheqê tefadula pêxembera de, weyaxud te ji ayetê Quranê em karin çi derxin, Ev yê hanê ka li gorî viya zerar nake, lê em li ba xwe gava ku em tefadulê çêkin, em hinkî pêxembera ji hinkiya mesler bibînin, ev ya ne heqê me û ne heddê me ye. Loma Seydayê Nazim got, Çê tefadul ji bo wan li nik xwe nebîn, ti zêdaya pêxembera ji pêxemberê dinê ti li ber xwe ji hev re çêneke. Gelî temaşevanên hêja, guhdarê bi qedr û bi rîmet, em hatin dawiya beşa heşta. Înşallah eger razîbûna Xwedê pê hebe di beşa niha de em ê dîsa bi hev re bin, bimînin di xêr û xweşî de.